برسا من جبونا مڵەتێ مەی هێژا و دەلال مڵەتێ خۆدی دیرۆکا کەڤنار دنیا هەردەل بن دەستێوان دەبوو شارستانیش جەموان دەرکەتیا ئەخلاقش جەموان دەرکەتیا خۆدی ئەمبراتۆریک هەری مەزن و هەری کەڤنار گۆ دەست هلاداری ڕۆژهڵاتە ناوین تەودە دەکرد و سینۆرەوێژ ڕۆژهڵاتە ناوینژی بێتر دەکەتن gelek tên van çîrok û çîvanoka ji me re dibêjin û me vegerînin hezarê sala ew dîroka got xwendiye ew dîroka got hûn dibêjin û nişkî ji cemkî û ji kitabekî û ji pirtûkekî hûn dixwînin birayê min gelo ew ê got nivîsandine li ser we çi ji baş û çi ji xerab we nivîsandiya yan enî alim nî we nivîsandina yan dîroknasnî we nivîsandina di nava vaqa tişta da ez karim bê serê sedî not û neh fasilê neh ti kesî ji we di nava vî tiştî de neh hemû çik xelkê ji we re nivîsandiye û xelkê ji we re daniye û xelk dîroka we ji we re dibêje însan milat qewm karê xwe nas bike got ew xwe lêkolînê li ser xwe bikin xwe lêkolînê li ser axa xwe bikin lêkolînê li ser kevnariya xwe bikin bêma kevnariya wan çawa bû ji ku derê bû ne dinya û xelkê xerîb ji me re binivîse ne dijminê ji me re binivîse ne yekî got nizanim bezê guhêwî ji ku derê ya te herê ji me re methefa Brîtanya mûzeyoma nizamin ku derê birayê min te herê li wa dera bigerê tu bê wela filan kes li ser me hal û nivîsandiya bêvan kes hal û nivîsandiya em neviyê nizanim kîna û filan feylesûfî sermişteqiliye ka tu çi zanî tu çi zanî ji xwe te çi ji xwe bi çavê xwe te çi ser lêkolîn kiriye arşeologî destê te de çi ye bela xweşteq bû keda camêra veka û ê got dîtinin jî karin ji ber got nav lepê wan de û destê wan de ser kêfa xwe hişta re deyînin lê te çi arşeologî kiriye û te çi lêkolîn kiriye li ser xwe heta got te rastî xwe derê xisiye la şey sıfır vêca berê xwe yê vegerînin hezarê sala dema împeratoriya Aşûriya û dema Ermeniya û dema nizanim kî û dema Nemrûd û dema Ferûniya û filan kes dijminatî me re kir û filan kes şerê me kir û filan qewmî li dijî me rabûn û pişir me serê xwe li dijî wan hilda û me koka wan anî û me ji dîrokê rakirin ezîzê min ew çû derbas bû kan hat pêşeroja min de tê çi ji min re ava bikî ji pêşeroja min de te çi ji min re daniye ji misteqbelê zarokê min û zarokê te û zarokê êdî û neviyê me we çi ava kiriye we çi daniye dijminê me yî niha kîne dagirkerê me yî niha kîne vê kêlîkê em di vî wextî xwazin bişalin em çi ji xwe re bi serê xin çi bi serê me hat û çû xeberek heye bê tiştê çû nededû ez nabêjim te nededû zanibe çi bi serê te hat lê belê wê heqd û kerahiyetê li dijî wî kesê got niha ew bi xwe jî mezlûma ji dilê xwe derê xe birayê min berê xwe bi dijminê xwe û bi dineyarê xwe dagirkerê welatê xwe ê got hebûna te zimanê te netewa te navê te qebûl nakin tişkî te qebûl nakin katê çi welatî ji me re ava bikî tê çi sînorî deynê tê çi demanê û teemînê bidê me çi garantiyê bidê me pêşerojê de got tu karibê ji me re tişkî ava bikî silav û rêz ji bo na her mirovkî birêz li xwe xwedî derkevin ne ji gotinê xelkê bawer bikin û herin bi çavê xwe bibînin û ji çavê xwe bawer bikin demik xweş û geş